Çax û demê we xweş be şopînerê Dirbêsiyê FM 8 Adarê li tevahî jinên cîhanê, li tevahî jinên li Rojavayê Kurdistanê, tevahî jinên her çerperçê Kurdistanê em îro ji vir ji Dirbêsiyê FM pîroz dikin. Îro em ê bore bin bi xelekekî taybet ji bernameya gundê me. Îro em mêvanê gundê Jinwar in. Gundê Jinwar îro em ê bi hevdû re nas bikin, dîroka wî, jiyan û debara van jinan vî gundî çawa ye? Bi me re bin. Şopînerê Dirbêsiyê FM niha jî em li gel endama jinolojî Akademiya Jinolojî li vir li gundê Jinwar dimîne. Rêzdar Rûken Rojdam silavê xwe lê bikin, her wiha vê rojê lê pîroz bikin, hinek agahiyan derbarê gundê Jinwar jê bigirin. Destpêkê roja heştê Adarê li tev tevahî jinên cîhanê pîroz bê. Li we jî pîroz bê û tevahî cihê jinên cîhanê û em bêjin giştî û di serî de jî jina Kurd ya pêşeng û jinên ku îro li hemî qadên jiyanê tekoşînê dikin hemiya pîroz dikin. Belê, gelekî spas ji bo te jî û ji xwe em dixwazin ev pîrozbahî li tevahî dinyayê bigihêjiyê. Birêz Rûken, em dixwazin tu îro ji me re behsa vî gundî bikê, gundê Jinwar, kîjan salê ava bûye, ji dema avakirinayê heta roja îro em bêjin guhertinên tê çêbûye, keda ku li vir tê dayîn, jinên li vir xebat dikin, jiyana xwe û debara xwe çawa li vir dikin? Gundê Jinwar Tabî ki gundekî ku gundê beriya gundê Jinwar gundekî li Efrîqya ê jin hatiye avakirin li ser asta cîhanî gundê yekemîn e. Ê me jî kir ser asta cîhanî dibê gundê duyemîn gundê Jinwar ê jin. Li ser asta Rojhilata Navîn gundê yekemîn e. Em tev jî dizanin yanî şoreşê çi li tê de hat jiyankirin û çi bi xwe re anî û hêza jin bi rastî jî kê di nava şoreşê de pir bariz derket yanî. Xwe da pêşî. Yek ew di du mixabin yanî di hemî şera de. Ê ku herî bêhtir temenê wê didê û em dikarin bijin jin û zarok in. Ji bo wê jî di şoreşa Rojava de dayikên me, jin, zarokên ku îro di Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin, belkî em dikarin bijin bijin tevayê Sûrî jî. Di nava ve şera de temenê wê giran dan. Ji bo wê 2017 de wa pêwîstî hebû ku em tev zanî yanî hemî sazî hatin avakirin. Saziya de jin cihê xwe tê de girt wek pêşeng, wekî endam ve îhtiyac hebû ku li hevrû yanî wek bêjê gundekî ji bona jin. Ev jinana di vî gundî de karibin xwe perwerde bikin, xwe ava bikin, xwe pêş bixin û bibin pêşengê civakê. Her cî jî belav bin yanî ne ille di gund de bin. Lê wekî bêjî ardiyekî muheyî însana di heyî înê ji bona ku karibin hîn bêhtir dewra xwe pêşeng bilîzin. Me re dikarê wek nav wek akademî jî lê bike yanî. Cihê perwerdeyê. Ve kombûn çêbûn ji hemî saziyan jin kom bûn û nîqaşek hat meşandin û ser wî esasî biryar hat girtin ku hemî hev re bibin arîkar û vî gundî ava bikin. Belê niha çend mal li vî gundî heye? 30 mal in. Akademiya xwe heyî, dibistana zaroka heyî, firna xwe heyî, dikana xwe heyî, ciyê karê dest heye, mesbeha xwe heye, çizam ciyê heywana heyî. Tiştê xweş mesbeh tê de. Erdê xwe yê çandiniyê heye, metbaxa xwe yê mezin ya nava gund de ji bo mêvana pêşwazîkirin heye. Yanî em karin bêjin yanî gundekî bi hemî îhtiyacê xwe ve pêwîstî xwe ku karibê debara jiyana xwe bike xwe li ser wî esasî em bêjin pêwîstî xwe li derve nemînê zêde hatiye avakirin. Evaya jî kê bi arîkariya hemî jinan bi hev re me gotiye 2017 biryara wê girtin û ava kirin dest bi avakirinê kirin. Ve rastî jî yanî gelek jinan belkî wek temsîlciyê saziya hatin ama Divê keda we di avakirina vî gundî de heyî yanî. Hemî jin ji jinên ku em bêjin di qada aborî de bê ya em bêjin qada civakî ya rêxistinî de bê, qada perwerdê de bê, qada leşkerî de bê hemî jinan di hemî saziya de bi hev re arîkar bûn û ev gunda ava kirin. 2018 jî gundê me vebû. Gund vekirin. Bi rengekî fermî hat ragihandin. Bi rengekî fermî hat vekirin, gund jin hatin, malbat hatin tê de jiyan kirin. 2018 27 mijdarê roja şiddetê li ser jin yanî ew roja jî rojekî li cem em tev 25 mijdarê. Li cem me wata wê çi em tev dizanin ji bo jina wata wê çi em tev dizanin û asla vekirina wê jî wekî diyariyekî ji bo tevayê jina bû. No ev Dibêjê fêkiyê wê tekoşîna ku bi sedê sala hatiye meşandin. Ne tenê em bêjin jina ku Rojava jiyan dike li tevayî cîhanê. Ji ber ku her tişt heve girêdaye. Tiştekî ji qut li halê xwe tune yanî. Her tişt bi hevdu ve girêdaye û tekoşîna jinan li her derê û di serî de jî em dikarin bêjin li Rojavayê Kurdistanê karîbû bi netîca ev mîras heta heta vê dê hat ev gunda hate avakirin wê rojê jî wek diyarî ino gundê jinwar hate avakirin. Jin di gund de jiyan dikin pêkhateyê ereb in, kurd in, kurdê misilman in, êzidî ne. Gelek ol jî hene. E, meselen ê me malekî gund ê enternasyonal heyî, ê enternasyonal tên. Ji gelek welatên Ewropa tên. Dema ji Ewropa tên gundê Jinwar çi bala wan dikişînê, çi nezireyê li ser vî gundî dibin, çi guhertinên di vî gundî de hene li ji derve tune ne dibînin? Zaten dema ku gotin. Ew fikra xwe bi wer parve dikin. Erê ekîd e yanî meselen dema gotin. Helbete li welatê we jî kêm nikarin bêjin însan azad jiyan dike yan jî kê weke ku çawanê tim ban dikin dibêjin em demokrat in û em civaka civaka xwe ser esasekî demokratîk me birêxistin kiriye wan nîne di rastiyê de yanî. Ji bo wê lêgerînê wan hene. Bihîstine meselen gundê jin war heye hatine ji bona şoreşa Rojava saziyên jin li Rojava de ê tên vê derê jî ziyaret dikin dema ku tên dibînin. Yanî rastî jî ew qas kêfxweş dibin û belkî ne ji bona van însanê ku tên cem me mere ez dikarim bêjim mere ji bo wana nabêjê bes wekî nêrînekî rojavayî li rojhilata navîn ino tim însanê paşketî ne însanên ku wisa nikarin xuliqkar bin mesela ji bo ji bo rojhilata navîn Meselen mustelehê demokratî, civakekî demokratîk mumkin nîne yanî. Ama Rojhilata Navîn zû de ev şikand yanî. Û bi hatina meselen van wufûdê gotin dema ku dibînin yanî bikûn hatine ji bo demekê diçin careke dî tên. Tên di meha hinek şeş meha hinekê salek du sal û dema diçin jî kê ji bona vî gundî ji bona jin bi rastî xebat dimeşandin tekoşîn dikin. Ew jî însanê sosyalîst in, însanê demokrat in, însanê lêgerînê wa ji bo azadiyê bi rastî mafê jin. Ji bo wê meselen ew jî li vê derê jiyan dikin û ve pir rehet in û fêrî zimanê kurdî dibin û tevlîbûnê xwe jiyanê çêdibê û gelek ji wan hene dibêjin meselen li vê derê ez dihesim ez însan im. Li vê derê mafê min heye ne. Ji xwe li vî gundî ev qiyûdana, ev zincîrana hatin şikenandin. Ekîda ekîda. Tune ye. Ana nabêna zarokê me ana zarokê kur jî ke tên karê dest dimeşînin keç jî ke karê dest dimeşînin. Pir xweş e ev. Hev hev re jiyan dikin. Ferq û cudahî tune. Belê di dawî de ji bo heştê Adarê pîrozbahiyekî, axaftinekî te ê dawî hebê birêz Rûken Kerem bik. Ê zaten bi wesîla hatina wê vê derê gund û bin rastî em vê rojê li tevayî jinên cîhanê, jinên Rojhilata Navîn, jinên ku Kurdistanî. Di Kurdistanê ser axa Kurdistanê jiyan dikin. Jina pêşeng, jina tekoşer em pîroz dikin û em wê hêviyê jiyan dikin ku wê ev heştê adarê roja jinên cîhanê wê bibê rojakî ku hemî rojên jiyanê bibin rojên tekoşînê. Ne rojekî eyê rast em heştê adarê pîroz dikin ema em bi tekoşînê pîroz dikin. Û bi rengê xwe belkî em dîlan, dîlanê me jî kî dîlanên ê ê bêjê şoreşgerî ne, stranê me jî şoreşgerî ne, jiyana me jî kî şoreşgerî ye. Em bigihînin wê astê ku em heştê adareke dî karibin bi Rêber Apo re Azadiya wî fîzîkî pêk were û em bi hev re pîroz bikin. Ji ber ku ew memarê fikr û felsefekî netewa demokratîk ê ku hevalê destpêkê bû rê hevalê jin û destê jin girt û rastiya jin bi jin jî da naskirin û bi dinyayê jî da naskirin. Em tim deyndarê Rêber Apo ne û ji bo ku em karibin bi rastî jî layiqî Ked û baweriya Rêbertî derkevin. Hemî jin em gerekî 24 saeta ser piya bin. Careke dî bi wesîla hatina radya we vê derê em dîsa cejna heştê adarê tevayî jinan pîroz dikin. Belê li te jî û li hemî jinên ku li jinwar dimînin û li tevahî cîhanê û li Rojavayê Kurdistanê me dibînin pîroz bê. Gelkî spas ji bo te. Xweş ser çav. Kêfxweş bûn ji xwe ku me îro te nas kir û em bûn mêvanê we. Em jî kê kêfxweş bûn bi hatina we û em spasiya we jî dikin. Şopînerê Dirbêsiyê FM niha em derbasî hundirê akademiyê bûne. Li vir jinekî hêja, dayikekî delal hazir amade ye. Ji bo ku em hinek pirsa jê bikin derbarê gundê Jinwar û jiyana wan li vir çawa derbas dibe. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Çawa ne? Saxbî spas. Em dikarin te nas bikin? Zeynep. Zeynep. Zeynep cil û berkê te pir xweş dikin ha. Saxbî spas. Tu tim li xwe dikî yan te îro ji bo me li xwe kiriya? Na ala tim xwe bê dike. Ne heştê adarê. Her tim ez xwe bê dike. Yanî heştê adarê adarê be, Newrozê be, çayê Nîsanê be ez xwe dikim. Belê Zeynep ji xwe berî em hinek pirsa ji te bikin. Em roja heştê adarê vê cejnê li te û li hemî jinên kedkar li tevahî cîhanê pîroz dikin. Ez ji ber pîroz dike xêr hatine ser çava cîhanê jina gîş em pîroz dikin. Zeynep temenê te çiqas e ya emrê te? Temenê me bîste bîste sî yani sî sî. Belê. Tu ji ku derê yê bi eslê xwe? Eslê xwe Bakur im. Ji Bakurê Kurdistanê ser çava. Zeynep ev çend salê te yê tu li gundê Jinwar e? Çend sal e ev pênc salê min gundê Jinwar en ava dikin. Pênc sal e hatime li vir ez pênc sala gundê Jinwar im. Tu çima nêhatî gundê Jinwar? Hatime gundê Jinwar eciba tune jin bi xwe jin in. Jin bi xwe xwe rêxistinî dike. Xwe rêxistin dike xwe pêş têxîne. Jin mesela naketiye bi bandora zalam. Mesela zalam jî çanê bêjin zalam lêdanê lê dike. Diperçiqînê yanê bêje wî karê bike xwe dike dibêje ez nê çi ye tê karê min. Her tim ferzbûna xwe li ser dike. Her tim xwe xwe pêş tînê. Xwe pêş tînê ema jin jî dike di hinde de kilî ser de dike. Jin tim li paş dima yanî te ji bo vî tiştî tu bişkîne te hat gundê jin. Elê me eşkan bi got ez ê biçime gundê jinya xwe yanî me eciba me pir eciba me gundê jinya xwe eciba mesela komîna me çêdibe em diçine civîna me çêdibe em têne civînê komîn kom dibe civîna xwe rê dibe. Zeynep zarokê te hene gelo? Zarokekî me heye diçe dibistana de. Refê çenda ye? Refê hefta. Heftayê Xwedê ji te re bihêlê nav çi ye? Navê çiya. Çiya nav pir xweş e te ev nav lê kiriye. Ê wela nav min. Çiya gereke wekî çiyakî tu wî xwedî bik û perwerde bik ne wilo ye? Te bêje min hem zaroka xwe ne mesela dayika min ne gel me bû, babê min ne gel me bû, xwişkê min ne gel me bû, min xwişka min birayê min kurkê xwe perwerde kiriye. Min perwerde kir besa dayiyê de jî besa fikrê xwe de her tişt zane. Yani ez bêjim min wisa perwerde kiriye destê destê çi nibêje. Tavê desta jî çêdike yanî. Wan çê dike. Ama niha xwendina wê ez çend car bijimê mamoste kurkê min çanda bijî kurkê te hijîr e baş e de çend pir de perwerde kiriye de hem bav be hem dayikê. Hinda car jî tu zanî çanê pirsa bavê xwe dike bijîm rastî bavê xwe neke çêtir e. Ez diya te me û ez bavê te me ne? Bijî tamam. Yanî em bêjin aqilê wî mezin e, aqilmend e, pir dihizire, dixebite, ji jiyana gund hez dike çiya? Xwedî dizane jiyana gund hez dike ema evileken hatine gund digo ana hatine wê gunde çi? Bi got dadê enê wê gunde jiyan bike, tê mezin bibe, tê bibe xwendevan, tê zarok perwerde bike, mesela zarok perwerde dike. Mesela rastî bêje ez bo kurê xwe tiştekî nabêjim bêjî ez ez an zarokane perwerde bikim. Mesela Kîj katê bijî çi ka çiyê were rûportaj bike rûportaj jî dike. Gela çiya? Çiya wê îro li vir be em wî bibînin. Çiya çiya dibistanê can. Eyvallah. Xweska me ew dîtibana. Em hem li perwerde xweş dibînin, hem zimanê Kurdî dibînin, hem zimanê Erebî dibînin. Bo me pir pêşketin. Te dî pêş da me pêşketin ya jina nebû. Rastî ez bêjin ya jina nebe jin her kurê zelam bû her hindir da asîrkirî bû. Çand asîrkirî bû? Ez çaçerî de nedideket. Yani ez çaçerê xwe de deketim, ez azad im. Yani ez bêjim ez ne azad e, belê ez azad im. Azadî difikirim. Yani ez ha bi xwe en zî kurkê min ji azad difikirî. Yani ez bêjim çanê bêjim çaça min vebûye. Evrim xwe nas nedike. Em bêjin jin bedena xwe nas dike, jin herbesta xwe nas dike, jin yani bêje stranbêje. Jin zane zane mesela em bêjin ala min dêka xwe mêze dikim min digo anê te bî tê xwe pêş bêxe ez tim bêjimê de te dî ez bêjimê anê xwe pêş bêxine çêtir e bin destê zelam bavê min nemîne bavê min her tim digot me ez ê jinekê jinekê ser dêka te bîne min çike Bi cante dana pişta bavê xwe min got deke. Min deke ez pir aciz bûm. Te ser dayika xwe qebûl nekir. Qebûl nekin heja ez bijim anê sete jin îna de neyna bijî ne. Zeyneb em ê hinekî behsa perwerde jî li gundê Jinwar bikin. Perwerdê we çawa ne? Hûn çawa perwerda dibînin? Em bêjin waneyên ku hûn distînin çi ne? Hûn çi dersa distînin, kombûnê we çawa çêdibin, her wiha girîngiya perwerdê. Perwerdeyê me perwerdeyeke xweş e rastiyê me jî em komîneke çêdibin em tên perwerdeyê xwe dibînin. Hem perwerdeyê zimanê kurdî hem perwerdeya zimanê erebî. Ema piçekî çand bêjin zehmet e ema fêr bûme. Rastiya ez hema vir ferqa ereba kurdan nîne. Perwerdeyeke xweş e. Ji xwe li vir niha ji her tu pêkhate hene, Kurd hene û Ereb jî hene. Hûn bi hev re jiyan dikin, hûn bi hev re perwerda dibin. Erê hev re mesela ez temam ez saha me de kim diku ez ê çan yanî Kurd Ereba fam bike. Ez hema wî de ke ez fêr Ereba jî bûm Kurdî jî bûm. Te berê Erebî nizanîbû. Dema ku bi Erebî li ber te diaxivîn, çi tişt ne wilo muthik bi te re çêdibûn, tişt ne got kenê te werin. Tiştên ku te jê fêm nedikir. Me fam nedikir min digot ka pirs bike ew çima erebî daxwe ez fam nake tercüma dikirin. Hevalê me bo min tercüma dikirin. Ên he jî baş e şika ez fêr bûme. Hindeke tişta ez fam dikim ne tişta fam nakim. Ê baş e şika ez fam dikim. Hûn çi dersa dibin li vir li gundê Jinwar dersê we çi ne? Ders mizarê van çanê bêjim. Yanî em bêjin çi çi dersên ser jinê, dîrokê çi hûn dibînin? Ser jine, dîroke, dîroka jine dibîne, naskirina jin dibînin. Jinolojî li vir distînin. Erê erê jinolojî ye her tiştan dibînin. Xweş î yan na? Wala xweş e. Zehmetiya wê heye yan tune ye? Çekê zehmetî heye em anê fêr bibin. Rastî em bêjin em fêr nebibin, anê fêr bibin. Mo çend zehmetî jî bibînî jî mo tê fêrbînek me çê bibe. Gelek kes e yanî bêje la ana çin zimanê kurdî nabîne. Ê ne şaş e. Zimanê kurdî ziman e. Cayê me dibe be. Çanî bêjin hebûn e. Mesela mo zimanê kurdî ne mo weka gêjan e. Mo çawa bêje weka gêjan dimeşe. Mesela tê bêje ev çine zimanê kurdî nabînî, erebî nabînî weka gêjan e. Gerek mirov her zimanî zanî be ne wilo ye? Erê her zimana dizane. Ez ez zimanê Kurdî zana piçekê Erebî. Ez şey tiş ama mesela hêvarê jî komînek me çê dibin en televizyonê jî guhda dike komîna xwe en diçin şev saha jî en diçin. Komîn dayik, zarok hemû komînekê diçin em televîzyonê jî guhdar dikin. Hûn li çi temaşe dikin li ser televîzyonê? Filmê erebî ema xweş in pir. Dema xwe jî carna pêda dikirin. Yanî însan gereke xwe hebkî rehet bike, ne tim û tim perwerde tenê bi ne wilo? Timê perwerde ye. Mesela komîna me xweş e. Rastî ez bêjim cayê insana ev ye. Gelekî spas ji bo te heştê adarê careke dî li te û hemî jinan tevahî jinan pîroz be. Merhaba. Merhaba ser Çawa ye? Baş beram saxım. Çawa te pêştere baş e. Dew sehla ser çavar hat. Berî em te nas bikin heştê adarê li te û li hemî jinên ku li gundê jinwar dimînin pîroz be. Li we jî hemû jinê vî miletî ê Rojava ez wan jî pîroz dikim. Em te nas bikin yadê navê te. Navê me Ezîze ye. Ezîze ser çava yada Ezîze. Emrê te çi qas e yadê? Emrê min 42 sal e. 42 sal. Wala li te xuya naka. Niza sirrê wê vedigerî bi ciyê lê tu jiyan dike. Erê bela şixulê tiba xwezayî ez kar dikim. Tu di vî beşî de şîfa jin de tu kar dike. Jin de me. Tu çi karî dike di vir de ji min hinekî behsa karê xwe bike. Ez şixulê eşaba kar dikim. Şixulê zaroka lewzata hiltînim, zerikê dibirim. Nebxa zaroka dişewitînim. Navê jina çelê jina dibirim li vî gundî. Yanî hemû bi tiba xwezayî bi pincara ye û bi zeytê ye û bi tiştê wilo ye. Ji ber yanî em Şixulê berê em vedigerînin û 15 sal ez vî karî dikim. Û sûdekî didin ev pincarana li van nexweşiyê ku te behsê kir fewaidê wan heye? Ev fêdê wan heye. Yanî çêtir e derin berê eyamê berê kî nexweş diket kî tiştê wilo giş bela tiba xwezayî kar dikirin. Yanî çi derman heye em çê dikin dermanê şekir ê me'dê giş hemû pincar em tînin û çê dikin. Ji ji derveyî gund jî hinek tên qistawe dikin ji bo vê tiba xwezayî. Gelek piranî gelek tên tên tiba xwezayî kar dikin. Dibê fêdê wê heyî bêtirî ê musekenata. Bêhtirî derman e. Yadê Ezîze ev çend salê tê li vî gundî dimînê li vir kar dike? Ev du sal. Du sal. Çima gundê Jinwar ji xwe re hilbijart ku tu wer lê bimîne? Ji ber daxwaza me ev bû ez li gundê jinê bimînim ez vî karî bikim û dixwazim jin giş bi îrada xwe karibin vî karî bikin. Yanî çêtir in herin ser textora ez dixwazim li vî gundê jiyana xwe ez dikim. Yadê Ezîza, berî tu werê gundê Jinwar jiyana te çawa bû û piştî tu hat gundê Jinwar çi li te zêde bû, çi guhertin bi te re çêkir, çi xweşî bêhtir li te zêde bû? Destpêkê me karê xwe li malê dikir, nexweşiyê min dihatin. Bes li vir ez gelekî kêfxweş im, giş jin in û pê serbilind. Yanî rehettir e. Rehettir û xweştir e. Belê, serkeftin ji bo te. Qewet bê ji te re heştê Adarê careke dî li te pîroz be. Li we hemû jina pîroz dikim, li Serok Apo jî pîroz dikim. Saet xweş be. Selam. Merhaba ji te re. Ser çavan. Çawa ne? Sağ be spas. Dikarin te nas bikin? Dicle. Dicle. Dicle tu ji ku derê yê? Girkelekî. Girkelekî. Ser çava Dicle. Dicle em dikarin emrê te jî nas bikin? Ah, seh sal. Seh sal. Emir dirêj bê Rabbî. Zarokê te hene? Kurkek. Xwedê ji te re bihêlê Dicle. Dicle destpêkê heştê Adarê li te û li tevahî jinan pîroz bê. Hêviya me ku em bêjin hemû rojê we xweşî û pîrozbahî bin. Spas li hemû jina jî pîroz bê, li te jî pîroz bê. Sax bê. Dicle tu li vir li gundê Jinwar ev çi qasî te ye tu li vir dimînê? Çend salê te ye? Çend mehê te ye? Eva meha deha ye. Meha deha ye. Bû deh mehê te. Belê. Dicle te çima gundê Jinwar ji xwe re hilbijart ku tu berê xwe bidiyê û tu lê jiyan bikê? Ji bo ino Ji bo em xwedê de nas dikin. Û em yanî kêrî xwe werin, em xwe bibînin. Em yanî dibînim roj bi roj jin pêş dikevin, jin ew texeyirat ji we heye. Êno jinê cem me ne weke jinê yanî civatê ji derve ne. Yanî pir pêşketî ne, pir êno yek werê vir poşman nabî. Bi roj bi roj dibînî. Çima poşman nabî? Çi tiştê di vir de balkêş e, cudahiya vir jî ji derve çi heyî di van jina de? Hin perwerdê me hene, hin ziman heye, hin yanî çîroka ku em di vê dê de jiyan dikin ne wek çîrokekî em ji derve jiyan bikin yanî. Em wilo bînin yani ferq heye. Ferq û cudahî heye. Rojane Dicle meselen em bêjin hûn çend saeta kar dikin, her yek jinek ji we hûn çawa karê xwe li hevdû par kiriye, hûn çawa vê parkirinê çêdikin? Mînakekî bide me. Em behr nakin yanî çawa bijme te hemû weke xwe hane bi hev re. Yanî sibeha dirabin çi karek ket ber lapê we hûn tisê xwe davêjinê de? Hemû tev de dikin bikê hinek ji derve bin hinek nexweş bin wilo kes ber kesî nameyzêne. Hemû weke xwe şikane yanî ereb siryanî fille kurd hemû destekin vir destek. Tu li vir ser xwedîkirina pez wan jî sewal wan disekinê ne yanî sewal jî ser xwedîkirina wî belkî birêvebirnê tu diçi ber pez ne wilo ye? Em yanî çawa ino hene guhdarî pez bin bes çawa em çin doşin û ji deyka re. Yanî hûn hemû bi hev re diçin doşin yan rojê dora yekê ye çawa? Xwedê çarpêncek zanin ew çarpênc dayik zanin ew tenê çê dikin. Tu dizanî ya tu nizanî? Belê ez zanim. Tu ji kê elimiyê dotina pez wan? Tu li vir elimî yan tu li malê ji dayika xwe? Malbatê pezê me hebû çelekê me hebûn li wê dê min xwe fêr kir. Zehmetî yan hesan e? Na wala xweş e. Wextê em dem diçin jî em dosyeyek diçin yanî. Yanî sebr û wenis jî heye. Keyfa min ji heywana re tê yanî ez wilo nabim heywan jî ew jî rihek in erê bêziman in bes ew jî rihek in. Belê ji xwe ew dibêjin heywanê bêguneh ji ber bêziman e ne wilo ye? Erê wala rast. Niha jî hûn îtîmadê ser îqtîsada xwe yanî aboriya xwe di vir ser xwedîkirina heywan û zîraeta xwe dikin ne wilo ye? Yanî ji wer gelekî gerek e ku hûn heywana ji xwe re xwedî dikirin li vir. Xwedê weke te gotiye nê we te nas kir ino em gorî wilo jî em xwe birêve dibin. Saeta te xweş be Dicle, gelkî spas. Wî sax be spas ehla wesehla. Şopînerê Dirbêsî FM niha jî em li nav zeviyê gundê Jinwarin. Hinek jin li vir hene kar dikin di erdê de, jinin din jî wekî din li vir hene kar û xebatê xwe didin meşandin. Ji bo ku em wan nas bikin me berê xwe da zevî. Merheba ji te re. Ehla û sehla. Çawa ne? Ez hinekî xwe nêzîkî te bikim. Em dikarin te nas bikin? Delal. Delal li heştê adarê li te û li tevahî jinên ku li vir xebat dikin, jiyan dikin pîroz bê û li tevahî jinan. Li te jî pîroz dikim û li hemû jinê ê li vê dê li Sûrî pîroz dikim. Delal, tu çima nêhatî gundê jinê û ev çiqasî te ye tu li vir e? Ez ev çar meh e li vê derê me. Ez hatim vê derê lê nû tiştê ê yanî Beretê gundê wir ne wek vê derê ye. Ji derveyê gund jiyanekî dinê ye û li vir jiyan jiyana vir xweştir e yan a ji derve? Na a vir xweştir. Çima xweştir e? Çi li vir heye? Çi em bêjin çi cudahiya jiyana vir ji a ji derve? A vê derê mere xwe dieyşîn, mere pê zan bê mere mereyê mere yanî jin e. Ê ema a ji derve na mere girtî yanî nedîşt em derkevin herin nedîşt em wa be em diçûn kî dê digot na na çênab. Bes ema vê derê em xwe dieyşîn em zarokê xwe dieyşîn yanî. Zarokê te jî hene Delal? Erê zarokê min sê keçik in. Sê keçik in diçin dibistanê yan na? Belê dibin. Çi çi fêr dibin li dibistanê? Gelo ji te re dibêjin mama me ev biriye me ev biriye ya dê ev xweş e ev nexweş e çi dibêjin ji te re? Dema ji dibistanê tê dibêjin me ev derzê me heye ya dê em ê bixwînin hafiz bikin ji bo em sibê em hazir bi em herin ji bo em xwendevan dikin. Li vir li gundê Jinwar debara we jiyana we yanî xuya ye bêhtirî xwe li ser çandiniyê ye. Çandiniya çi li vî zeviyî dibe? Hûn çi diçînin li vir? Em dar heye, darê hinara heye, ê xoxa heye, ê rezayê, ê tirî heye. Yanî pîvaz em diçînin yanî giş em vê derê erd em destê xwe dayî giş em pavranî wek xwişk û birayê de xwe xwişkan pavran. Yanî hûn bi hev re kar dikin di zevî de. Ê çima nê mesela hûn ji ji derve tiştê ji xwe lazim hûn nînin çima hûn zîraeta xwe li hundir dikin? Ê li nû paqij e em pê zanin bê erdê me re yê. Ava me paqij e. Ji dervê wê em nizanin bê çi yanî. Çi avê av dayî, çi erdê çi danî em nizanin. Yanî her mirovek çandiniya xwe li mala xwe bike baştir e. Yanî wilo îtîmadê ser xwe jî bike him di alî aborî de aboriya xwe iqtîsada xwe jî pêş dixe ne wilo ye. Belê wareyî. De em qasikî narin ji derve em naynin di gund de em ji xwe tînin. Kîjan rojê hûn derin ji dervê gund ji bo ku tiştek ji we lazim bê hûn bînin hûn bikirin? Sebtê roja sebtê em derin. Çi ji we lazim bê meselen tiştê ku li gund tune bi çi li gund tune ye hûn meselen mecbûr dibin herin ji ji derve bikirin bînin? Wek cila em diharin wek yanî nexweşiyê em diharin. Wekî din her tişt li vir peyda dibe. Hem em datînin em kar bi dikin em di destê me de te. Dawî de tu bixwaze tiştekî bêje ji bo hemî jinên ku li me temaşe dikin, li me guhdar dikin, bi boneya heştê adarê tu bixwaz nameyekê ji bo jinan, tevahî jinan tu bêjê kerem bik delal. Ez vê rojê li wan pîroz dikim û xweş e yanî gund mere jiyana xwe vê derê mere dibîne yanî ê ji derve ne were xweş e. Saet xweş be. Merhaba. Serçava. Çawa ye? Çawa ye? Baş e. Sax bê. Em dikarin te nas bikin? Emîra. Emîra. Ji ku derê ye? Gundê. Ji Kurkundê. Emîra tu li vir çi kar û xebatî dikê? Em parastina vî gundî dikin. Parastina gundê jinwar e. Belê. Serkeftin ji te re. Karê te zehmet e ha? Erê. Zehmet e. Xweş yan ne xweş e? Na karekî xweş yanî mere bi bi tavê dernaxe. Yanî mere tê jinwar pir xweş yanî mere tava xwe kişî ji bîr dike. Xuyaye te pir ji jinwar hez kirî. Erê gelekî gundekî jinê yanî ev biçîka li ser jinê yanî em tên vî vî gundî em vî tiştê ser xwe kişî radikin. Yanî ew qiyûd û zincîrê tim li ser jin li vir tê şikenandin. Vir tê şikenandin yanî bi awayekî xweş derbas dibe gelekî. Yanî ana te ji jiyana vir hez kirî gelekî? Gelekî. Jinên li vir çawa ne danûstendina we têkiliyê jinan li vir? Gelekî xweş derbas dibe. Saet xweş be gelkî spas. Heştê Adarê li te û li hemî jinan pîroz be. Pîroz be serçavar hatine. Şopînerê Dirbêsiyê FM li vir gera me di nava gundê Jinwar de bi dawî dibe lê rastî em naxwazin bi dawî bibe. Îro gelek kêlî, gelek demên xweş me bi van jinên ezîz û delal û hêja re me derbas kir. Gundê Jinwar me nas kir diriya van jina re. Her jinek kar û xebatekî li vir dide meşandin. Ji xwe em bêjin derdora 30 malî li vir hene. Jin ji her deverî lê dimênin, ji gelek ola li vir jiyan dikin, ji pêkhateyê Kurd û Ereb li vir hene. Ola em bêjin Îslamî ye, ola Êzîdî ye. Bi hevdûr jiyan dikin, jiyanekî xweş bi hevdû re dane hûnandin. Her yek ji vir çi kar derdikeve li pêşiya wan destê xwe davêjênê û kar dikin, kar li hevdû par dikin, bi kêf û xweşî kêliyê xwe li hevdû par dikin. Li vir nanpêjgeh heye, ciyê tuba xwezayî heye, em bêjin akademî heye, dibistan heye, yanî her wekî din sewal li vir tê xwedîkirin, çandinî heye, zevî heye. Ji bo ku îtîmada wan dereceya yekemîn li ser kesayetê wan bin. Li vir jinan zincîr û qeydê ku civakê bi hezarê salan li ser wan ferz kiriye hatiye şikenandin. Ji xwe gundê Jinwar duyemîn gund e li tevahî cîhanê ku jinan ava kiriye û lê jiyan dikin. Yekemîn gund e li Rojhilata Navîn bi vî rengî ku hatiye avakirin. Rastî me demekî gelekî xweş li vir derbas kir. Hêviya me ku hûn li vê xelekê temaşe bikin hetanî dawî xelekekî pir xweş û rengîn e û heştê adarê li we hemiyan pîroz be.